Silah var baş van hevîdarim herkes baş e rojava me gelekî germ e tehdît êrişên li ser Rojavayê Kurdistanê hene dido min. Gef hêjî nesekirîne Mustafa Karasu ji rayedarên girîng ê Partiya Karkerên Kurdistanê ê kecekê daxuyanî daye. Ew jî dibêje Dewlet Bahçelî dîsa gef li Rojavayê Kurdistanê xwariye pêvajoyê dixe nava Xeteriyê û Dewlet Bahçelî pirsiye hûn li serokê xwe godar dikin yan pîlan û projeyên İsraîlê. Mustafa Karasu vekirî bersiv dide. Elbet em li rêveberiya xwe godar dikin, li seroketiya xwe godar dikin, lê dibe hûn jî li gorî pîvanan tev bigerin. Çi ye pîvan? Eger hûn weke dewleta Tirkiye we biryar dabe ku Rêzdar Abdullah Öcalan yanê seroketiya me müzakerevanê sereke ye, dibe hûn li gorî wî tev bigerin, hûn bînin meclisê, xwedî li soza xwe derkevin, ew jî li meclisê xwe îfade bike, ji meclisê bang li milletê xwe bike, bang li me bike, bikeve dewrê. Em bibînin ku karakterê sereke yê pêvajoyê ye, em jî li gorî wî tev bigerin. Ama divan şertên te jî têde hevdîtin çê dibe, çê nabe, çi dibêje, çi nabêje, çi qas gotinên ku derdikevin derve, çi qas êwîne, nêwîne dibe vana hemî şik û şüphe li ser me çê dike. Ji ber vê yekê em vî şertê qebûl nakin. Dibêje Mustafa Karasu. Daxuyanî wî heye, vê êvarê daye. Ji ber vê yekê ême tişta sereke ew e ji bo ku hem Rojavayê Kurdistanê hem partiya me her derê ji bo ku bikaribe li Rêzdar Abdullah Öcalan godar bike şertê xwe tîne ziman. Wekî din ji xwe İlham Ehmed daxuyaniya wî me vê nîvrê ji xwe re xwendibû ew pir vekirî dibêje eger dewleta Tirkiye êrişê ser Rojava bike şer wê belavê temamê Sûriyê bibe ne tenê Sûriyê wê rojhilata navîn komple bigire nava xwe. Tirkiye jî di nav de. Ev mühim e. Salih Müslüm jî ji xwe bersiv dide pirsê dilbixwîndar di Rûdawê de hevpeyvînekî giring ez dibêjim pir samîmî derbas dibe min hemî xwendiye mi vê derê jî anî ez dikarim ji were jî bixwînim Ehmed Pelda heta ku were dikarim qismekî jî ji were bixwînim Ehmed Pelda niha tê vê derê em şîrove dikin ka qedera Kurdan wê çêwa be êriş gef tehdîtên li ser Kurdan eger bidome Amerîka wê bikeve nava helbesteke çêwa Ewropa wê çêwa tev bigere Salih Müslüm vekirî dibêje di nava welatên Ewropayê de welatê herî dost vê gavê Fransayê ji bo me. Ama tiştekî heye sibê du sibê eger dewleta Tirkiye êrişê ser me bike kesekî çora nake. Dîsa em Kurd bi xwe mecbûrin xwe biparêzin. Hêz û quweta me heye em ê xwe biparêzin heta dawî. Ama teslîm bûn asla dibêje Salih Müslim di hevpeyvîna xwe ya di Rûdawê de. Vana tiştê mühîm in hevano. Niha hevdîtina di navbera Mazlûm Ebdî û fermandarê Centcomê yê Amerîkî heye ew hevdîtin jî giring e. Yani fermandarekî Centcomê radibêje Amerîkayê tê heta Rojavayê Kurdistanê hevdîtin çê dikin. Dibe ez çawa bim eger tu linkê neşîne ez çawa bim rast dibêje bibore tamam. Min jî got qet kêmasiya wî ye wî xwe hazir nekiriye. Îjar vana hemî mühîm in hevan da. İsrailê dîsa êrişê ser balafirgeha Şamê kiriye li wê derê hedef elbet ne Şam e ne Heteş e ne jî rêveberiya demkî ya Sûriyê. Hedefa İsrailê de dewleta Tirk baregehên dewleta Tirkiye heye. Dewleta Tirkî plan kiribû weke li Palmîra, weke li Tertûsê, li Peravê, weke li Şamê. Dîsa hin barengehê xwe ava bike, baregehên îstixbaratî eskerî ji bo ku bikaribe derdorê temaşe bike. İsrail baregehên dewleta Tirkiye ji xwe re dike hedef. Tabii ki Rıza Çiçekli mala te heva. Hevalî Rıza çi wanî? Ez zû da te dibînim. Ez pir dixwazim te nas bikim. Tu zû da te vê derê tu heqeten pir ji nêz ve me re eleqedar dibî. Tu kanala me berfireh dikî, mezin dikî. Mala te heva. Gelek hevalê din jî wisa. Ka ez mîvanê xwe bigirim jor pêşî xêratinekî lê bikim, lêborîn jî bixwazim ev mühîm e. Paşê jî hevan no. Ji kerema xwe re li vê derê bin. Niha ême qedera me li ser masê ye. Ji Amerîkayê bigire heta welatên Ewropayê heta Çîn jî qedera me nîqaş dikin. Dibe em xwedî li xwe derbikevin. Sibê du sibê dewleta Tirkiye êrişê ser Rojava bike helwesta me divê çêwa be. Vana hemî dibê ji niha ve em amade bin. Ehmed Pelda merheba bi xêratî. Merhaba, dem baş slavres. Pir tişt guherîne. Tu dixwazî ez hin tişta bînim bîra te jî bîrim bîna hevala jî. İlham Ehmed dibêje behsa gefên dewleta Tirkiye dike. Eger êriş bikin dibe şer wê belav bi hemî Sûriyê bibe. Tirkiye jî wê bigire nava xwe. Şer tiştekî pîsê em nealîgirin. Me tu car dawa perçebûna Sûriyê nekiriye. Dibe dere we, îftira ye. Em tim dixwazin Sûriye weke xwe bimîne
لی صالح مسلم جی رپورتاژێکی دایە ڕووداوێ دەبێژە ئەم شریکی سووریێنە ئەم هەموڵاتیان سووریێنە یعنی ئەحمەد ئەلشارا هەتەشە بتەنا سەرێ خۆ نێتکارن مەجلیس سەوا بکن نێتکارن قانونا دەربخن ئەم شریکی تەمامێ سووریێنە هەر تشتی دەبێت بمە بشێورە دەستکەفتێن مە یین ئیرۆین دەبێ وەرن پەرستن حتا داوی کەس نکارە ژمە بخوازێ بێ بەحەلە وەختی و ئێریش چێ بەژی ئەمێ خۆ پارێزن ez باور nakim divê Amerîka û Ewropa were me biparêze belkî bibin navbênkar ama pir naparêzin dîsa jî divê em bixwe bibin derman ji xwe re dibêje Salih Müslim tabî Mustafa Qarasu jî daxife ew behsa pêvajoyê dike bi giranî ji dewleta Tirkiye re dibêje hûn madem dixwazin serokatiya me bibe karakterê serekeyê pêvajoyê madem tu ji me pirsî milletê Kurd qesede PKK li Abdullah Öcalan godar dikin yan li İsrailê godar dikin. Madem divê pirsekî te wisa heye dibe em ji tera vekirî bibêjin em li serokatiya xwe godar dikin. Ama çawa divê serokatiya me jî azad be. Bikaribe were meclisê baxfe. Bikaribe xîtabê me bike. Mera nava danûstandinê da be ku em bikaribin lê godar bikin. Divan şertan da em çi godar bikin. Yani çi heye li holê. Niha Ehmed Pelda dewleta Tirkiye ew qasa baweyekê germî bi sozan ketna bavê pêvajoyê got min biryar daye xwed guherînim lütfen ji min bawer bikin îdî ez Tirkiyeya berê ninim îdî xuşk û biratî û demokrasî û nizanim çi û hemî tiş çi gotinê xweş hene anî kêleka hev li hev rêz kir danî ser maseyê got îdî ez Tirkiyeyeke nû me werin em ji xwe re bi hev re bijîn paşê dawiye de me firq kir ku vana hemî ji bo xirabkirina pergala Kurdan e ji bo bidestxistina destkeftên Kurdan e merû newêre bi Tirkiye re basa destskeftiyan jî bike Ömer Çelik do dibêje tiştê ku hûn weke destkeftî dibînin dibe zirara Kurdan e mesela hebûna Qesedê dibe terorîzm e zirara Kurdan e zirara Sûriyeyyan e zirara Tirkiye yani me dît ku tişta ku em fehm dikin ji pêvajoyê tişta ku Tirkiye fehm kiriye ji pêvajoyê tiştên zidê hevin tiştê berova jî hevin çi hat serê dewleta Tirkiye ku ji nûşkava xwe guherandiyan me fiq nekiribû Bi rastî dewleta Tirkiye veya dibêje yani dibêje hebûna Kurdan aramiya herêmê xerab dike. Yani bir bevay gereka Kurd silahê xwe dayînin, çek û silahê xwe dayînin û bêdeng bin. Me çi pêşkêşî Kurda kiribe wê wextê em tiştan em ê bifikirin derbarê Kurdan de hin tiştan pêşkêşî Kurdan bikin me çi pêşkêş kiribe vê ji qebûl bikin sersera serçava yek jî tenê hûn Kurd jî yani tenê bi me jî nabe dibêje hûn aliyê Iraqê aliyê Sûriyê jî henin bira wana ji vegerin wexta Seddam wexta Esad wexta wana yek hêz xurt bûn wê wextê her kesî di aramiyê de be dibêje ev jî ne rast e yani veya dibêjin ama ev jî ne rast e ji ber ku Seddam jî tim wexta xurt bû jî tim bi Kurdan re di nav şer de bû Esad jî dîsa di şer de bû û Tirkiye ji xwe ev sed sal e bê navber Kurdan re di nav şer de ye yani ev rewş vêya nîşan dide ha bereva ji wê sed sal e ji hûn veya dikin werin em veya biguherînin hûn gura Kurda bikin hûn hemû şert û mercê Kurda bînin cî wê wextê aramiye çêbibe Kurd çi dixwazin Kurd tiştê zêde naxwazin Kurd dibêjin hûn xwedan çi bin ez jî dixwazim yekî ne zêde wêya ne jî kêm Tirk wek cîvateke Tirk ne kes wek cîvata Tirk xwedî çinin ez ji xwedî wê bim zimanê xwe ji dibistanê hemû heya üniversitê zanîngehê bikartînin bazirganiyê bikartînin ticaretê bikartînin hemû rêxistinê xwe bikartînin çanda xwe bikartînin bürokrasiya we bi Tirkî da axive leşkerê we polîsê we hemû Tirkin û rêveberiya dewletê dikin siyaset bi Tirkî dimeşe tenê mesele ne zimanê civaka Tirk çandeka wê aboliyeka wê sazû û dezgehê wê rêxistinê wê hemû pergala wê heye bira Kurd ji xwedê her tiştî bin dadgeh yargıç hakim dozger avukat bira Kurdî biaxivin hemû bürokrasiya Kurdistanê bira bi Kurdî be bira nîvê leşkerî jî
گوری نفوسی دبه یعنی پرنسیبه که چاد به بلا یعنی حریمی دبه برای بیش حریمی کردستانی لشکر کرد به پاریزن شربان کرد برای پاریزن او وقتی کرد یعنی پیوستی دولت نامینه یکی اف دولت و اوقاس خصیت جناور هک بلا دولتاش نه قصب به ضعیف به یعنی اوقاس دولت مزن نکرد ایرو د جهانی دا دولت نمت تشتکی مزنن جوات دسر دولت ایرانه و devlet Türkiye bölünmez, devlet Türkiye parçalanmaz nizam çelçe ve bilind şey. Ama rastı da millet devlet Türk fakire, berangaze, parseke, jibirçina demire, be perverde, be mesleke, be hale ve hamu harabi çehben roj bir roj listeri millet Türkiye'de kavmi. Yani ev devlet çi? Ha ev devlet hizmeti çi rastı siyasetmedar genç konuşat ve yer nabena çen sen alanda da ben milyoner, milyarder o dolara, mafya, dizi, rüşvet, bertil, ihale, her tiştenin. Ha bu vanari devlet tişteki gringe. Ama bu civat tişteki gringine veya avkası tişteki piroz nekin yani. Liberi yani yakuna yani Brezilya calandı da Berwan evet. Ya ben bejim Kürdedim Berwan'a evet yani bu Irak'ı bu Suriye'yi bu Hamud devrancı beyadı khazı. Yani efkas mesele hesayı. Ama Türk ve de bejim tamam Lebaner yani revekir hundukarın ölcanan revditina pek binin. Ma evet. Dev silah verdin şernet işteki başa dev silah verdin verin teslim bibin emi vaaf bikin ya jinekin. Eviş nekin hani nale bin erdevş Brezilya canan berde yani bir parlamentoyu bu ahvan nizam çı tü kesek ber ne danas azat nekirne ya avkas nakhaş henin yani dukar bu mesela vak istisnai Serokomari Türkiye yetki ve olağanüstü henin yani avartı henin. Dikara imzayek bibece gori ve prensibi efkese ku xwadan ve nakhaşyanın evana benim berdan azat kirin. Na avkas siyasetmedar sivil henin yani embejin Selahattin Demirtaş ona bugünün hamu HDP'yi yan gelek siyasetmedarın embejin evenin sivil henin vanaş bernadır. Rehin görtene. Yani çıl xazın, çı gavay babiş. Anha Rojava Kürdistan'ı dibejin eri dev silah haberdim. Entegre ben yani naha ya rastçı be. Navi mevki çiye Ahmet Elşara ne kadar reve bece bir meşine. Leşkeriye uç tünene humbön leşkerevi. Reve beriya rehla reve beriya Ali Kariye ubekin ama serna bir xotişteki na xazın her tişte xo beraber ayıbkin avqas. Na hatta قتل بك براوج بي وقتل بك يعني مثلا تشوا درسي كر علوي كر قرك هنا كي كردان قتل بك يعني وك اسرائيل تشوا كر يعني تركيا 2015'dan da yazda şehir Bajar Kurdistan yani şehri Kurdistan ویران کردن قتل کردن انسان هم بجن 100,000 انسان کوچبر بو دبجه این تشتی برا شارع جواب که هم جنه که هنگ دیسا بمرن yani همو دیرو کوده yani mesela rasti az bir karikatürize dedim ama rasti evet yani zihniyet evet projeye kavam tüneye yani ev kastı işte hoşuk gotun Erdoğan mesela got Arap Kürt Türk yani Kara Osmaniye kır Lebanon haşet Türk'a tu berbe peşeroje nafabte berbe paşeroje dxabte emi Osmanlı ciddiye xort bikin emi Kemalizme xort bikin emi nizam Türkizme xort bikin ya yani yekin nek bu kurda Araba Türk'a jbo ve xoş tiştek ne ane ve xireke ve çinebiye modeli no beceribinin Kürtçe beyat işte her makulcu ve gave Kürt bejin çünkü ahire encam mecburen behev rabijin cihana ki derbas bikir maalesef ev coğrafya u diro ki em mecbur kırne ne çar kırne ve rahani ne bedere un hatır varati me ardi me cihana me bicipun tamam varat işte ne god ev zulmü zor şey ya me Kurdan jî me xweş kiribû me digotî em dibin şerîkê dewleta Tirkiye em dibin şerîkê Sûriye êdî sînorên di navbera Bakur û Rojava da wê rabe em ê herin werin civaka Kurd wê dîsa geş bibe lê di dawiyê de me fehr kir ku dewleta Tirkiye neguheriye rê nade vê yekê tam berova jî
سروریه جغرافیا یا کردستان د دست خود دگره کنگ بخوازه دکاره بچه چینی اویگوران کازاخان یانجی مونگولان بینه لباکور کردستان لروجاوای کردستان بجیه بکه لگوری دلی خود چما çünkü serveriye axame ne de destemedaye. Medid ku devleta Türkiye tut tişteki aydı Kurdan axwaze. Binere Ahmet Pelde tişteki bir. Anha devleta Türkiye jme çıt xwaze dibêje milletê Kurd bila bê silah be. Tamam. Partiya Karkerê Kurdistanê hebû cûreyekî garantiya Kurdan bû. Tamam çek danî. Nihat bê bila Rojava jî çek dayne. QSD, YPG, YPG çi he datîne. Sibê ew bêje Şengal jî dayne. Nizanim Kuderê jî dayne. Tamam. Bawer bike hemî Kurdên li her derê cîhanê eger çek û selahê xwe daynin jî ew bibêje na pergala we ya siyasî heye. Ka wî jî xirab bikin. Em pergala xwe ya siyasî xirab bikin jî dev ji me bernade. Ew bibêjin komelê we hene. Em komê xwe jî bigirin. Yek tiştekî aydê Kurda weke pergal ew ê nehêle. Dawiye de ew bibêje na hûn bi zimanê xwe de axivin. Dibe hûn zimanê Erebî bikarbînin hûn Tirkî bak. Yani dawiya vê yekê em zanin ber bê Kuderê ve dişe. Eger îro te tavîz da garantî didim hemî milletê Kurd dawiye de dewleta Tirkiye ve Kurdî li her derê Kurdistanê xwe de xebike başûrê Kurdistanê jî di nav da. Edran bu ya jinamine. Ya davin veya dibêje jî dibêje tu heyî. Hebûna te bire ji bo min ne baş e. Vê derê mesela dibêje ez ê Uygura bînim. Berê piştî şerê em bêjin piştî derbeya leşkeriya Kenan Evren Afgan hanî bicih kirin. Herêmê serhedê bicih kirin. Neman ew tiştekî din. Qazaq hanîn bicih kirin. Özal em bêjin Bulgar hanîn herkes Bulgar hev zona gihîştin çûn Egeyê Marmarayê ne hanîn bajarên Kurdistanê jî bicih kirin. Ama neman. Vê axiriyê piştre em bêjin ew hanîn Qazaq hanîn ew jî neman. Hanîn vê axiriyê dîsem bêjin Ereb hanîn gelek Ereb berê wandan em bêjin bajarên Kurdistanê wê derê bicih bikin neman. Yani niha avaya jî çima namînin bisekine. Ev jî gelekî giring e. Ev insana ne korin tên di nêrên Kurdistan ne wek Türkiye yani ev Kurdistan e evaya welatekî dineye. Ew hatine Türkiye. û zanin Türkiye dixwaze bi jiyana wan bilîze. Veya qebûl nakin û koç dikin diçin grûpê piçûkin ji ber veya hêsanek koçkirina wan nikare zev dike. Ama hesabê dewletê dibêje bi hêla fîzîkî ji gerek tu rabî. Yani mesela bikaribe hemû Afganistanê, hemû Uyguran, hemû Ereban bîne Kurdistanê bicih bike, ew ji wê derê bimînin yê carê da hemû her em bêjin bi dehan milyonan bîne Kurdistanê bicih bike, bila Kurd wê derê nemînin biçe. Ev tişt em bêjin kî derê kir ana ya pratîka we em bêjin yani îspat me ya Efrîn. Ev malê Kurda desteser kirin, hemû çete hanîn wê derê bicih kirin. Ama ne biner mal peşkeş wan kirin ew qas bağ, bostan, cezeytuna nizam çeçe hemû peşkeş wan kirin. Ama dîsa mesela piştî ku ev Ahmet el Şerahatê gelek wê derê Ereb vegerdiyan welatê xwe insan yani herkes xuna erdê dikişine xun dikişine yani. Heskî çol be, heskî behûş be, heskî agir be, çit be, bira be, avî be herkes kî derê hatibe dinê berê xwe de wê derê car. Ez tiştekî li gotinê te zêde kim binêrin. Anîna mirovên cuda ji milletên cuda Bakurê Kurdistanê yani guherîna demografya Kurdistanê çima xeter e. Mesela beryana hat te got anî bûn ew bi armancekê din anî bûn niha îja bi armancekê din tîne. Beriya niha ji bo asîmîlekirina Kurdan anî wê derê. Nebû. Çünkü medya civakî pêşine ketibû, asîmîlasyona li Bakurê Kurdistanê pêşine ketibû. Ew milletên ku dihatin wê derê Çeçen jî anîn. Çeçen ha hemî bûne Kurd wê derê. Türkmen anîn, Türkmen hemî bûn Kurd. Ama ji Îropê ve pir xetereyekî ciddî heye hem asîmîlasyon wê pêşkeve asîmîlasyona Kurda hem jî çete pêş dikevin. Evaya ji bo bibin bela serê Kurdan tîn wê derê. Em ne ji dijî milletan e ama em zanin çand û kültûrekî pir cuda ya Uyguran heye ya mirovên Filîstîniyê Gazayê hene. Mesela ma 22 devletên Ereb hene. Mala wan xirab biye ku nikarin Filîstîniyan bihewînin tînin Bakurê Kurdistanê yan jî tînin li Serêkaniyê bicihî dikin, li Rojava bicihî dikin. Çima 22 devletên Ereb nikarin xwedî li 4 Filîstîniyan derbikevin? Çima tînin heremên dagirkirî bicihî dikin?
Ma ev ne zulme. Ev insan Uygur jî İslamistên radikalin. Sırf ji bo bibin bela serê Kurdan tîne wê derê, ne tenê asimilasyona etnîkî, asimilasyona çand û kültürî ya olî jî wê pêk bîne. Ve ya pir xeter e. Em ya dayên aliyê ki Ahmed Pelda eger tu destûr bidî min ez di derheqê generalê Amerîkî Mazlûm Abdî de hevdîtina wan de hin agahiyan bidim hevala wisa şîrova me jî hinekî germ dibe. Hevan no pêşî me basa Mustafa Karasû kir ji were niha di êrişa li Helebê de du kes hatin kuştin îro Ebu Faruk el Igorî Ebu Selame hatin kuştin nûçegiyanê Anhay ez bawer dikim ji bajarê Helebê ragihand ku li ser rêya balafirgeha nav Netewî ya Helebê balafirekê bê mirov erebeyekê bombebaran kir di êrişê de çeteyekî Hizbî İslamî ya Tirkistanê û serkirdeyekî Heteşê hatin kuştin. Ev Ebu Selame bi min nexerîb tê ew hatine kuştin. Wekî din li gorî çavkaniyekê taybet di navbera hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê fermandarê giştî Qesedê Mazlûm Abdî bi fermandarê navenda hêzên Amerîkayê CENTCOMê Brad Cooper navî wî di pêra hevdîtin çêkiriye. Ev Brad Cooper hatiye serdana Rojavayê Kurdistanê Mazlûm Abdî re civiyaye di civînê de danûstandinên bi hikûmeta veguhêziya Sûriyê re hatiye nîqaşkirin. Heta niha diyaloga wan giştiye kîjan astê mesele çi ye hevdîtin ku derê de xetimîne behsa van meseleyan kiriye. Mazlûm Abdî jê re destnîşan kiriye ew dixwazin danûstandinê bi Şamê re bidobînin. Ew dixwazin li hevkirin peymana dehê adarê bixin pratikê lê belê reveberiya Şamê xwe nêz nake. Ew li gorî pîvanan tev nagere. Mazlûm Abdî diyar kir ku ji hikûmeta veguhêziya Sûriyê tê xwestin xebatên xwe bidobîne. Li gorî prensîban tev bigere. Ji bo baweriyê bi dest bixe divê hin gavan bavêje. Di vî aliyê de Brad Cooper jî fermandarê Amerîkî beyan kiriye ku Qesedê ji bo wan hêzekî gelekî giring e ew ê ji vir û pêve jî wekî heta niha çawa kirine piştgiriya xwe ye ji bo Qesedê bidomînin. Hevan no nûçe ev e yani hevdîtin lê dema ku dewleta Tirkiye êriş bike ne Mr. Cooper û ne jî kesekî din naime naparêze ancak milletê me Bakurê Kurdistanê milletê me her çarperçeyê Kurdistanê bikevin nava serhildanekî top yekûn ancak dikarin pêşî li dewleta Tirkiye bigirin. Wekî din hinekî zehmet dibe. Gerem ki Ahmed. Belê niha ez çend tiştan bêjim hinekî em bêjin mesela Ereban nêzîktayiya Ereban yani ya Ereban İran û Türkiye ji hev cudatir e yani berê taybetî wan hene mesela Saddam ew qasî êriş kir ew qasî zulm kir ama dîsa bêjin yani rêveberê Erebaniyê Iraqê bi Kurdan re hevdîtin pêk danîn Kurd qebûl dikirin hebûna Kurdan qebûl kirin û xweserî jî özellikle em bêjin niqaşê wê jî dikirin yani Mela Mustafa Barzanî û Saddam hevdîtin pêk danîn qebûl kirin nekin meselê ew tiştekî polîtîk bû ama yani nêzîktayîna wan cuda bû wisa bibêjim lê bi taybetî malbata Esed ewana jî hiç Kurd qebûl nekirin yani hebûna Kurda bile qebûl nekirin gotin koçberê Bakurûn û kembera Erebî çêkirin nizam çi çünkü wana pêşengiya Baasê dikir yani wan û Misrê ji xwe bûne yek jî yek mesela İsraîlê da ewana yani nijadperestiya Ereba zêdetir derxistin pêş bo wê muxalefetek qebûl nedikirin û yek jî seküler bûn yani sekülerizma xwe jî Kemalizma Tirkan em bêjin model girtibûn netewperestiya xwe di wê çarçeveyê de ew ne hêzê dîndar oldar qebûl dikirin ne jî em bêjin etnisiteyê cuda qebûl dikirin wana modernîteyeke seküler dixwastin em bêjin mecbûrî Ereban bikin lê civata Ereb cuda bû yani mesela civata Ereb hergav Kurd qebûl kirine Kurdin mesela civata Faris jî Kurdan qebûl dike wê hêlê problem tune ye lê devleta Türk û devleta Faris her dik jî statûya Kurda qebûl nakin ya İranê jî mesela teng dike erê Kurd henin em û Kurd yekin dîroka me yek e zimanê me yek e Kurd orijinaliteya me nin falan veya dibêjin pesnadidin hin tiştan sembolîk nîşan didin ama
Ona gori Türk'a daha besebrin u demek demdirej da hazım puç bikin, nizam çı bikin, çav bikin. Li devleta Türk rast bawaya ki fiziki tünebuna Kurda da ya peş yapı. Birya simülasyonu, birya koçbediye, birya katliama, birya embejin hanina millet edin, Uyguru, Araba, nizam kedi ve birabi bawaya ki gerek demografiya Kurda tünebe. O statüya Kurda tü deverek cihani şu tünebe. Radyoya ki Kurda hebe, strana ki Kurda hebe, komale ki Kurda hebe. Ta naha Japonya bile dersi Kurdi peşkisine Japonya ra bile seri ona kateb beray. Yani evdikin problema derdik. Naha ca Türkiye yani bennek mesela ev aktüel ve havldan xo her derece dimeşine leneler ve gabi başlığı Kürdistan'a ve tekliyor anla ki hoşikte koyan ne olsa gava kırsan da keve desti ona yani mesela pişti ku eğer PKK Rojava hamur rabeke ev berxalana hember ya tek biçe doğru bir peşmerge bir başlığı Kürdistan yebecem statü peşmerge kabul nakın aynı tişti naha iruda peşe YPG Rojava ya aynı tişti sab beşe yebece yani beraber ay bakın Radesti rebebece Irak'e bakın. O jokun mesela vegabeci Irak'a tekiliye datine, peymana datine ve statü hilveşne yani veya rast dike veya rast dike yani işte veşer nine zihniyete devlete tıkıyor Kürt be çedi be beraber ne kabul kırıyor bu Türkiye ne ravayı. Anha Türkiye embere mesela aktüel çava embecin Halebi vegabi Türkiye gelek ajanên xwe gelek xebatkarên mîtê heskî bi sivîl heskî bi leşkerî heskî bi veşarê heskî bi eşkereyî vêga ve hemû Sûriye beraber kiriye bi cih kiriye Hamayê henin Humsê henin nav Daişê de henin em bêjin di nav rêveberiya Elşara de henin Sûriye em bêjin sedan kes hezaran kes ew wan henin hêzên wan henin yani Tirk bi xwe henin dîsa em bêjin ê bi pereya çeteyê xwe ra dixebitînin eşîrên dixebitînin Bertile dine, rüşvet dine, Türkiye embejin xaniya dine, ev dikin heneka jina peşkeş dikin, heneka ra embejin kare mafyayı, ev çav embejin kare mafyayı dikin, uyuşturucu, kapta gomvederin, Suriye tehilberin kırnavaya veya embejin bazı ganyağı dikin, yani kare huyun ne levit içe hebe problem yok. Wana jitev dikin, bir avayı naha dıxazın haremi bicih bin. İca naha gore veya hınciyajı cihaza bicih dikin. Hinciya em bêjin rêxistinan çê dikin dixwazin Sûriyê bixin bin destê xwe divê çarçovê mesela İsrail veya ferq dike çilerê ferq dike heman yekser bombebaran dike êrişî dike pêşî hema Humusê wê derê wana niyet kiribû ew baregehê wê derê reforme bikin yani xwedê giravî yê em bêjin bi rejimê alkarî bin rejimê ji bo înşaatê ji bo avahî saziyê bo binesaziyê yani bawekî însanî humanîstî Ama amzanın em cüzanı, İsrail cüzanı, Amerika cüzanı, cihan hamu zanı ve deri dixazin zeft bikin bi viyavayı İsrail'i destur nedayı bomba baran kirin. Na tişti, haman tişti wan rojanı em bêjin Helebê cêwan cihazê wana bomba baran kirin. Awaya didiroka Türkiye'de ev çawa çuval xistin serê Türkiye'de başlıyor Kurdistan'ı ev jî aynı tişt bu. Yani ev darbeyeke mezin bu İsrail cara yekemin bawayekî leşkerî Türkiye xist û vir û pêva jî êlêxe. Ev peyderpey biçe. Tabi İsrail gore hesabı xwe diçe. Vê derê serveriya Sûriye kê bike wê hêrêva İsrail dibêje ez tenê ne serverê Sûriyeyê rojhilata navîn êdî hesabı ya min tê pirsîn biryara wê ez didim vê derê tu raqîbê min çawa me İran vê derê rakir ez ê tê jî rabikim. Yani hesabı wî ev e mesele vê derê Kurd nînin nêzîktayîna Kurdan ne herkes wisa dibêje ama na ew jî hesabekî wî heye. Çi wextî Türkiye mesela İsrail'e ra bibêje tamam ez kabul dikim ne hemû Sûriye ya te ya rojhilata navîn ya te lê tenê em bêjin herêmê Kurda ji tu min ra bihêle yan jî tu jî em bêjin van mafê Kurda tu jî bir û çikine tenê berdera wê ew e yê qebul bike yani İsrail jî qebul bike ama devletin yani gorî berjewendî wan çê bibin hiç hêsê çawa merivan nanêrin hümanîzm falan tu neye babana veya bidin berçava herîm jî rojhilata navîn e ha tu xurt bî tu hêz bî tu berxwe bidî wê wextî dosyê te jî çê dibin. Eğer berxwedana Kobanî biya, eğer berxwedana Rojavanî biya, ne Amerika dahatê, ne İsrail dahatê, ne Rusya dahatê, ne İngiltere dahatê, Türkiye bile tenezzül nedikir yani bawayekî din meselê dinêrin. Ana wek prensîp berxwedana Kurdan heye, berxwedana Kurdan ten hêra leşkerî nîne,
هر سیاسی دیپلماتیک حمله انا تاکتیک انا رخصتین بوینه جواکیه اقناع کرنا ملت هفپاره و در عربای به وی آبای اوشی کاروبار خودمشینه و دیسا بجن هر استخباری جی کرد و هری واج پیشکتنه کی چه بکه اواج همان شانه اندا وردا دربه لید خود پاریزه نها ترکیه احمد افشارا رهین گرتیه گره کم بیا بزنه احمد افشارا و گاوی نچاری چارەسەریەیە هێزەوی تونەیە ji bo çareseriyekê pêk bîne hevkariya wî Kurdan re jî mümkün e baş e yani pêra bigire hevkariya wî em bêjin Durziyan Erewiyan re jî dewleteke federal re jî wî wextê pey derpê rewşa wî yê baş bibe û divan şert û mercan da em bêjin dikare bi Suudiyan re bi İsraîlê re jî di nav ahengekê de be lê Tirkiye vê qebûl nake Türkiye vê qebûl nake û Ahmed Erşar jî rêhîn girtiye gereken vê jî bizanibe rêhîn girtiye gelek hêzê wan di nav hêzên şaradan wekî îro ew kesê hatin kuştin te got nizam ew çi İslamî ew ê yani çeteyê Tirkiyeyê Bakur êrişê Efrînê de hebû sen bêjin gelek ew mesele tiştînê wan da hemû serkirdeyê wê bû gelek qetliyam kirine hemberî Kurdan Türkiye ev kesan bi vî avayê sedan kesenin ji bo serkiya bimînin xwe spartine Tirkiye malbatê wan zarakê wan hemû li Tirkiye destê wan darin rehîne ne gavak evana gora Tirkiye nekin jî ew malbatê wan wê derê dibînin gavak bimînin jî wextê dewletê uyuşturucu jî bazirganî jî mal jî milk jî pêşkeş kiriye yan tê xelat bigirî van gora dewletê de bî yan jî tê bê cezakirin yani mecburî xwe kiriye انها به روشده احمد شرج زیدن کارت تشکی بکن به در پرسکرک مزن ترکیه امریکا avrupa yani embejin hayanciye ki Netanyahu hin şarttan da peşe Türkiye'de bejin gerek atıyor stat pozisyona na kabul biki Türkiye ji kabul naka çan roj beri be embejin ev kirin tehdit kir peşe Erdoğan got vaqta kan bejin şur derkebe ede hukme kaleme namine got peşra Hakan Fidan beri ve tehdit kir bu Pişra jî ew em bêjin Bahçeli bû ew milyaket bû em bêjin pêşengî aştiyê aramiyê wê jî devê xwe xerab kir çi ye ji ber ku lê din herin hêla dîplomatîk nikarin pêşe vê tevgerê bigirin ji bo bibêjin birêz Bahçeli birêz dewlet Bahçeli hevalê me ketine dorê ji xwe ya em însanên Kurd pır xudîniyetên pakin ya. Yani insanên qatilên Kurdan jinişka ve şevekî de dikarin bibin birêz. Gotina birêz, rêzdar mirov ji bo her kesî bikar nayîne. Pir dût kirina. Ya halbuki tu rojnamevanî yani çi karê te heye tu herî bijî birêz dewlet Bahçeli ma tu siyasetmedarî tu taywîrayî çi işê te heye yani mesela. Berê siyasetmedar dikarin bêjin yani ew nezakete karê wan ama rojnamegerek rewşengîrek divê xudan helbeste yani bir dîrokê biaxive hin tişviya girê mecbur nakin yani bibêje birêz ew tiştekî tiştekî te balkişand serê ha hevano divê naberê de hûn pir behsa İsraîlê dikin ez ji were bêjim du raporekî min ji were pêşkêş kir du hêvarê bû bawer dikim yan jî vê nêvre wê navîrim ama tê de vekirî dibêje Amerîka dibêje ji Kurdan re dibêje binêrin ne li bendê bin ku İsraîl çawa ku Durziyan parast were we jî biparêze ne li bendê bin û ne li bendê bin ku em jî bi şiklê İsraîlê çawa ku Durzî parastin em jî we biparêzin nekevin nava bende wariyekî wisa vê em vekirî dibêjin ji ber vê divê em bikaribin bi xwe biparêzin ev mesela me ye ama Ahmed Elşara gek Ahmed Pelda çawa ku te bas kir hakikaten esîre di destê dewletê de ama esîre jî di destê İsraîlê de esîre di destê her kesî de na mesela İsraîl bixwaze kengê bixwaze dikare bombeyekî bibarîne serserî wî kêfa jî siyasetê wî re nê dikare bikuje dewleta Tirkî bi vî awayê dîsa biriya çeteyên xwe dikare wî ji holê rake Ahmed Elşara bi xwe însanekî ez nabêjim baş e lê soz daye rêveberiya xwe ser ku ew weke şexis hevalê wî amade ne bi hev re bijî bi Kurdan re heqê Kurdan heqê netewîyê Kurdan çi ye nas bikin ama dewleta Tirkiye nahêle
Ama verji problem heye. Gerek Bedran. his. Yani evji kapasite wana ji terenake. Yani mesele bedere yani kesek niyet baş nine. Yani beri her tişti gerek ambiya bedin berçava. Ahmed el-Şara eğer fersenda ve hebe ye hembu kurda reis beke tamam. Seri wana yeko yeko gişta beşur jebeke. Yani ev qasî nefreti kurda diken bej bizanın. Çünkü cara yekemin viyas Kurdan ra li serê kaniyê şer kir wê derê têk çû. Kîn nefreta wî ya mezin enbiya bizandin. Eger îro hinekî qebûl bike jî evaya bi sayê hêza Kurda ye realîst bibe hêza Kurda gereke qebûl bike. Mesela niha em realîst mesela İsrailê jî Amerîkayê jî Türkiye jî em hemû gereke realîst lê binin. Realizm çi ye? İro hêzeke te heye tu gorî hêza xwe hin manevrayan dikî tu hêza xwe zêdetir manevra bikin jî yê pêşê te bigirin. Tu hêza xwe biçûktir manevra bikî wextê evaya biçûkbûna te ye. Gerek tu vê dengê baş bihesibînî. Gorî wê bimeşînî. û her tişt ne şer re. Mesela vê axiriyê niha em vêya gerek em vêya zeral bikin. Pêşî gerek giring ez vêya bêjim. Niha mesela ew o barak hatê hin tiş gotin û Kurdan bertek nişandayı çima baya sabû yani barak ev nekir. Plana wan ew bû ya Amerika'ya ew bû gotina wî bû ya Türkiye jî ew bû hev kiribûn. Heşê wan da ev bû. Yani Kurd zayıfın. Tamam berxwedan me jî alîkarî dayê me Daeş holê rakir. Me Kurd bi kar anî. Wek kartek me destê xwe da bi kar anî. Êdî roj hatiye em Sûriyeyê dizayn dikin wek projeyeke mühendisî politik mühendislik dibêjin. Wî avayê em ê niha dizayn bikin. Vê derê de tamam bo xatirê Kurda ew qas berxwedan bira nasnamaya wan jî hebe. Tamam. Tenê bira em bêjin we devleta Ereban ya Sûriyeyê ye. Ji xwe navê Jursa danîn Sûriye Arab Cumhuriyetî devlet ya Ereban ya Sûriyeyê. Kurd jî em bêjin bira navê Kurdan jî tê de hebe. Yani anayasa kanunê de na Kurd wek milleteke cemne teveke. Ê dikarin em bêjin zimanê xwe jî hîn bibin. Ew qas. Yani veya fikirin ama Kurda gon na yani ve derê diplomasi hunera wan diplomasiya wan biryarbûna wan rêxistin bûna gotin na eva nabe. Me vê derê modeleke siyasî çêkiriye em vê modela siyasî dixwazin bo Sûriye hemû pêş bikeve. Modela û 10 sal jî me tecrübe kiriye. Kemasiyê xwe me ew kirine, çareser kirine, hevin jî em ê dîsa vêya lê em modeleke nû pêşkêş dikin. Ne tenê Kurd, Ereb jî, Erebên bi me re em tevayê vê modelê pêşkêş dikin. Ev modeleke nexf merkezî ye, yeke ademî merkezî her herên bira xwe gorî rengê xwe, baweriya xwe, ernigariya xwe, çanda xwe, kultura xwe, zimanê xwe nav xwe da bira em bêjin herêmên xweser hebin. Ahmet Felda tu siyaseta Kurdan şopînî helwesta siyasetmedarê Kurda çawa dibînî li hember ew qasa gef, tehdîtan pêşî em bersiva vî hevalê bidin dibe tiştek ku İsrail dike ji bona Kurda baş e yan xirab e yani. İsrail bawayekî organîk vekirî tiştek bo Kurdan nekiriye. İsrail çi dike bo xwe dike İsrail bo berjewendiyê xwe hemberî şara şer dike. Şara zayıf dikeve ev bo me feyda wê heye. İsrail û Türkiye vê gavê dijminê hev didin yani li ser Sûriye hev dikevin em ji vêya feydê dibînin ev jî bo berjewendiyê me ye. Ama rast İsrail projeyeke wê tune eger mesela Türkiye şara tekiliye wan bawayekî eşkere heye newsa şara çû Türkiye. Rayedarê Türkiye wezîr hemû tên şara hev dîtinê pektînin. Rayedarê şara diçin Genelkurmay Türkiye hev dîtinan pektînin. Alîkariya dikin, peymanan bi hev re çê dikin. İsrail jî eger tiştekî ha Kurdan re çê bikira vekirî me got sevseva ser çava. Ema qebûl nekiriye. Amerika jî wisa lê bine rênevano, dostno, birano, xuşkno. Amerika vê gavê hevdîtinan bi Kurdan re li Ürdünê çê dike. Çima qamişlo çê nake? Hê siyaseta Kurdan qebûl nake. Hêla siyasî ve hê Kurd qebûl nekirine. Lê bine rayedarê Amerika leşkerî têne Hesekê, têne Qamişlo, têne bêjin rayedaran re bi dicîh da hevdîtinan pêktînin. Hêla leşkerî têkilî heye qebûl dikin. Ama siyasetmedarek hê nehatiye Rojavayê Kurdistanê ziyaret nekiriye. Şamê
Ürdün'e, Türkiye deverekedin hevditinan pektinin. Hı hı. İsrailci be Kurdan ra tamam hin canan da xuyan edin mafya Kurda evci heye Kurdci hakkı wana heye falan filan ama Kurdan ra peymana ke vekri çene kirne. Gavak çebekin ve vakti diroce bu guerra. Gelek fayda ve çebebe. Mesela İsrail bibêje em Kurdên başûr ra Rojava ra em siyaseta wê derê nas dikin em wana re dixwazin bazirganiyê bikin. Bawayekî vekirî veşarî na veşarî tê belkî leşkerî em bêjin istihbaratê dide belkî çekan dide belkî perwerdeyê dide belkî petrolê dide em wana nizanin. Ji ber ku eşkere nînin vekirî nînin. Ya eşkere ya fekirî ya fermî lazim e. Ahmed Pelda dibe ku rêveberên Rojavayê Kurdistanê nexwestibin ku ev hevdîtin tekiliyên bazirganî pir vekirî çênebe ji ber ku hem İsrail bi êrişên xwe yên ser Gaza rewşekî xirab daye hem ji ber dewleta Tirkiye tekilî hene elbet hene yani herkes dibêje tekilî hene lê dibe ku rêveberên Rojavayê Kurdistanê pir vekirî cesaret nekin hevdîtinan pêk. Na ez vê qebûl nakim. Ez vê qebûl nakim rast nabim. Çima tu zanî? Evaya hinekî em rewşên nerm dikin, rewşa heyî belkî qebûl dikin, statüya pozisyona heyî qebûl dikin. Halbuki çima Türkiye tekiliye Türkiye İsrail'e hene bir şerri da. Hem aliyekî dijberiyê dike hem jî tekiliye xwaborî siyasî berdewam dike. Türkiye İsrail em Azerbaycan'ı hep ditin. Gelekçi hep dibînin. Arabistana Suudi İsrail'e tekildar e. Mısır İsrail'e tekildar e. Gelek rexistinên Arab han İsrail'e tekildar hın Ahmed Elşara İsrail'e tekildar e. Kurd gavak tekildar bibin tenê pêşî em bêjin yê bêjin ji xwe sujdarbûnek heye ne wisa Kurd heftarê İsrailê ne. İspateke vê tu ne ama bila eşkere bibe bila Kurdciye bêjin heyran hedî hemû em dixwazin aynı Türkiye re em dixwazin bikin. Aynı tiştem fermi İsrail re dikarin hevdîtinê bikin. Bi Amerika'ya re bi Fransa'ya re bi Türkiye re bi İran'e re ve şermek tu ne hûn kê riya me vebike birêz mazlûm Abdî got İsrail heyên niha em bêjin tamam tekiliyeke eşkere me ve ne vekirî me ra çê nekiriye yani fermî me ra çê bike her kan qebûl dikin nakin em qebûl bikin. Ha dîsa tu dikarî bêj bikî yani bibêje heyran İsrail ra İsrail devleteke cihanê de tên naskirin di vê çarçoveyê devleteke herêmê jî ez tekiliyan pê ra datînim ê ticarî ê siyasî datînim ama hêra meseleye Gazayê ez jî rexne dikim. Tu dikarî vêya bêjî hemû devlet rexne dikin. Yani mesela Filistin'e de yani İsrail'e tu dikarî bêjî modeleke min heye modela min bira İsrail û Filistin wek ew em bêjin konfederal bijîn bi hev re. Bira hevde bi parêzin ez jî dikarim vê hêra aştiyê dostaniyê ve ez jî modela xwe pêşkêş bikim ez jî bi malîkar yani bira ew rêve be. Ha mesele evaya em xwe yani jî hin kes veya dibêjin ji bo ku nikarin nav meseleyê derkevin na heyran. Ve gavê em zanin İsrail, Amerika, Fransa hinekî da asteke pêşdatire Almanya gelek devlet bawayekî fermî Kurdan ra tekilî danaynin ji ber astengiyên Türkiye'ye. Ji ber astengiyên Türkiye'ne. Yani heyanî meseleya Kurd Türkiye qebûl neke neyê çareserkirin wê hêlêva gelek cihan wa rêya Kurda asteng kiriye. Pirsa me hebûste tu ev deh mehin pêvajoyê dest pê kiriye tu bi giranî helwesta siyasetmedarê Kurdan çawa dibînî weke bersiva li hember pêvajoyê weke bersiva tehdîtên rêveberên dewleta Tirkiye tu bi giranî siyaseta Kurdan çawa dibînî? Ez bi samîmî bêjim ez baş nabînim. Yani mesela vê gavê vê pêvajo em bêjin birêz rojanan berpirsiyariya vê hildaya barê vê hildaya ser xwe û dimeşîne hin tiştan. Eger em barê wî sivik nekin wê wextê em nikarin wî xurt bikin. Ha ji bo veya mesela taybetî Bakurê Kurdistanê siyaseta sivîl divê zêdetir gavan babêje hin tiştên cuda bike. Yani bi vî avayî bavayekî em bêjin pasîf zihniyeteke bêkêr
ne afirine ne radikale. Yani veya millet ciddi ne ez ciddi benim tu ciddi benim yani ve bakara kamera ki samimi bir yani bir abayı ne kare biraz özelden bejin ev bike hesap bike çava hesap bike eğer siyaset peşengeye ka baş bike gelci ve siyasete bavar bibe rabe serpiya bu vakti devlet mecbur bimine ehin gavan babece ye be cehli civata kurt veya da khase siyasete kurt veya da khase hamu pişkice öcelan ve de berme گوری ویا گره که ام هن حولدانان بابشن هم گاوان بابشن اما دولت چه که هرگاه اویالامه هرگاه دریج که دم وقت کازنج که نظام komisyon چه بود چه نبود پشتا komisyon چه بود آگاهی آخافتن ته چکرن erki komisyon ته شیل کرن ام بجم راستیا مسئله سیاستی چیه و نه اوجا جناتین ve bendene ku em bejin rojava hene ki karê rojava bir çekinin zan kileri na ev nabe ya duyemîn dîsa em bejin heskî li Avrupayê be heskî li başûr be siyaseta Kurdan yani veya hêzên başûrê Kurdistanê jî dibêjim PDK, YNK veya jî daxil dibêjim pêvajoyeke nû konjonktûreke nû dest pê kiriye ev konjonktûr bê şer çünkü şer Onun dışından baxazım bikin jî nikarin bikin. Mixabin. Gava ku gulle bitaqe gelek tiştên asten kirin. Herkes hêza xwe enerjiya xwe dide ew ê dide destekhaciya şer. Ji ber ku şer hebûn tu nebûne tu mecbûr biparêzî bo ya hewl bidî gavekî bavêjî. Ama eger şer tu nebe wê wextê rola siyasetê derdikeve pêş, aktörên siyasetê derdikeve pêş, gerekan gavên sürpriz, gavên lez, gavên heş, gavên xurt bavêjin. Em vêya nabînin. Mesela Başûrê Kurdistanê hê helbesta xwe ya navbenkarî ya siyasî deklare nekiriye. Yani PDK'yê derbar vê meseleyê da tenê xencî çenda xuyaniyan gavek neavitiye. Mesela dikarbû vê pêvajoyê da Birêz Mesut Barzanî navbenkarî bikira. Türkiye ziyaret bikira. Erdoğan ziyaret bikira. Belki bu hasta bir öcalan ve hevditine ki pek bine. Böyle nevi tasirek ve bamundora veya çevbiya. Çevbiya renge ki hejek çevbiya. Brez bakit tarabani dikarı bu tiştekidin bikira. Devjoya berda Başûrê Kurdistanê ve pêvajoyê da dikarı bu hükümeta xwe zûtir ava bikira. Hê ev 11 me bijartin çevbiya hükümeta xwe ava nekiriye. Yekitiya xwe xurt nekiriye. Ew qasbûna wê ya ew bê enerjiya wê ya herêmê din jî tasîrê çêdibe. Em bêne aliyê dinê. Li Avrupayê em bêjin pêvajo ev 10 mehe 11 mehe berî wê ya jî em bêjin mehek 6 meh ev mesele hata axaftin gelek wê herin çêbû hê sazûmaniya vê derê hê pergala vê derê ya berê ye. Havkî gereka guherîn çêbibe. Rengê siyasetê rengê civakê, rengê sazî û dezgaha bê guhartin hê sekinîne yani. Hê sekinîne. Dîsa em bêjin rêxistinbûyîna sazî û dezgehê Kurdistanê PKK vê gavê fesih bû. Newsa. Dewsa PKK vê gavê tiştek tune ye. Tamam keçek heye sazî û dezgehê din hene. Hêzê leşkerî tiştekî din awana xwe dikin. Zaten wê hêlêva tenê ya tiştekî baş ew e. Bo parastinê hin gavan dabêjin. Ama sazûmaniya wê derê, pergala wê derê, perspektifên wê derê evana ji gereka zûtir bigêjin civakê. Lê tiştek heye bi rastî vê gavê hemû zêdetir. Hemûyan zêdetir. Siyaseta Bakur tenê Dem Partî nabêjim, DBP nabêjim, saziyên sivîl jî, takekes jî, eşîr jî, terîqet jî, cemaat jî, tamam çi hebin, baro jî, sendika jî dikaribûn gavên mezintir bavêjin. Dikaribûn zêdetir rengê xwe derxînin pêş û ji bo aştî û aramiya vê pêvajoyê ji bo xwedan biryarbûna Kurdan hin gavan bavêjin. Lê vê gavê her kes sekiniye tiştek bibe. Tiştek bibe. Kê bike? Tu neke, ew neke, ew neke, ew nabe. Ez tiştekî din bêjim dîsan. Yani ev mantıqê Bakurê Kurdistanê ya siyasetê nabe ev mantıqê prototipî Tirkî di vücudê Kurda diketiye pêş. Ya ev mantık ji xwe xêr ya Tirkara çêne bû Tirk xetimîne 100 salê nikarin pirsgirêkekî çareser bikin. Nikarin meseleya Kurdan ne pênaser bikin ne projeyekî. Xêncî tu nekirinê tu projeyeke wan tu neye.
Ev Kurdê me yên ku em bêjin Tirkî xandin perwerde bûn siyasete hîn bûn niha vêgavê sazî û dezgehan da aktifin avokatin mamostenin mühendisin mali müşavirin nizam çinin bune niha siyasetmedar doktorun aynı Tirka taklit dikin gotinê Tirka terminolojiya Tirka mesela perwerdeyeke PKK'ya bu zanebûneke PKK'ya ew jî terk kirine yani herdin klasikê PKK'yê em bêjin nivîsê PKK bixwînin ya karakteri xwe biguherînin ya Kürdistan'da kişilik sorunu heye bu yani. Mesela bajarabûnek çêbû bi bajarabûnê va Kurd hêla heşmendî ve asîmile bûn. Yani şibyan heşmendiya Tirkan. Ev jî nikare Kurd nikare aferinar bûn. Lê binyere modelek CHP, modelek AKP. Tu nikarî modela sisyan derxînî. Hakî modelek sisya ji bo me lazım bû. Tu Dem Partiya re bihêrî rêveberek wî nikare tiştekî bêje. Çavê Öcalan dinêrin, çavê PKK dinêrin, çavê Nizam Ewropê dinêrin veya dinêrin. Yo heyran tu xwe bibe pêşeng tiştekî bêje bira ona peytebînî. Bira ona bibêjin helê Dem Partî ev projeyek wê heye projeya rast e cî ye ji bo me jî ji bo Tirkiye jî maqûle em pey bikevin. Kesek tiştekî nake. Yani ez ê çawa vê Dem Partiyê pîroz bikim baş bêjim yani. Ya be biryar mesela îro be biryar ve komisyonu da mesela dikar bu ve biryarê bidin heyran em ê di meclisê da Kurdî biaxivin, Erebî biaxivin, Çeçenî biaxivin, Rumî biaxivin kîjan endamê me parlamenterê me em bêjin wê derê hemû ne Tirk in. Ew ê din jî em bêjin Çekirê Tirk em dibêjin falan filan ev gotineke xelet e. Curre bi milletan pêkatine bira herkes re zimanê xwe biaxive di parlamentoyê da. Hun tahammula ve kurdatune ama Arabi heye. Tahammula ve kurdatune ama Rumi heye. Tahammula ve kurdatune ama Lazi heye. Tahammula ve kurdatune Ermeniki heye. Yani rengi Türkiye'nin hun mecburun veya Rubi minin. Ya abi tiştek ne kırın van Amerika ya. Çıt Ya kaldı. mitingi Kürdistan'a edikin bile van mitinga Kurda Türkiye bakın. Merhaba da kapinin 4 dakika en bejin vakti despeki Kurdi çent peyvadı bejin. Beşiktaş bu anlaşılması için işte sayın dostlarımıza Türkçe devam edeceğim. Ya çıma. Bırak ona tercümana bakar. Bırak rastya Türkan ra, Kurdan ra, civata Türk birbirine. Ya evana zamanı gaba bak işte gidini. O evana bir dehan milyon insanın. Gereken bir realtiyera rubi minin. Nihayet ki Türk. Ya dibece mesela beya diberse canım safi dibersin. Dibece hunçe de khazın. Hele onda bin hakim jî bin memur jî bin doktor jî hunda bin siyasetmedar jî partiya ve hunçe de khazın. Çünkü realite Kurdan nabine hevzanın Kurd jî vek wana Türk'in. Türkiye dağıtın. Hevzanın yani zamanı Kurdi, çanda Kurdi, diroka Kurdi, netava Kurdi rengi ve nizam. Ya gerek ve siyasete sivil nişan bile, ez nikarım nişan bedim. Yani problem tenevnine rengi siyasete jî gotinek, hitabetek mesela beri embejin ev habun yani Musa Anter wana habun yani Kurdi entelektüel bu rengi wana bu. Cudatiyek wana vakta dahilin terminolojiye wana bu cuda bu. İnha yeki Türkiye aynı Türkiye dahil işte Türkiye bejin tüjid beji o vakti cudatiyek de tünebtünü gartişteki beji hayran. Ya biraz samimi baba ki samimi ezdi bejim. Bila hamu Dem Parti yani parlamenteri wana tamam ve realist nine ama işte bila devci siyaseti berdin. Ad bejin ya sineyi millet falan filan ve qasta ve nakım. Bila bejin ez nikarım. Yani mesela biyamin vurup beyva hılbıjartına nukte bila prensip çebe. Avukat, doktor, mühendis, mamoste yani orta sınıf. Mali müşavir, ekonomist, bankaman evana nikarım bu parlamenter. Karker u gundi. Şerti yekemici Kurdi, Kurmancı, Zazaki bu karbine. Ama Ahmet Kalda vaya çıkaz rastı. Bu merov milleti xwe temsil bike ji mirovan re hafızayekî lazim e, zanînekî lazim e, mirovên me ê li Bakurê Kurdistanê eger mekteb nexwendibin yani divê zanînekî mirovan ya di derbarê dîrokê de qet nebe, di derbarê dunyayê de hebe, mirov bikaribe xwe îfade bike, mirov bikaribe pirsgirêkê milletê xwe bîne ziman. Yani ev tiştê tu dibêjî bi min pir yani nayê pêkanîn, mîna ku neyê pêkanîn. Ev kesana jî xwe pêknayînin. Ev kesana pêknayînin. Ev kesê ez dibêjim, ev kesên gunaha ez dibêjim, êdî dîroka Kurda bîr kirine.
çanda Kurda, zamanı Kurda, jiyana Kurda bir kirne. Bu ne Türk? Mesele ev. Mesele ev. Yani ne xwandi ez nabêjim, kesek nezan ez nabêjim. Yani gavaka wana rabin, holê rabin, mesela rastiya Kurda, civata Kurd ya esliyê derkeve pêş. Ev Çîna navîniya Kurd, Çîna navîniya Kurd ye Türk. Ve der, mesela ona kurmancı jê başlanın hene. Ama heyra mecî ve asimler buna. Nahat dut tişt asimler. Yek zamanı ta asimler ve tiştekidin. Yek şimdi mecîyette. Evana Kurdavar bune. Tüdbeji hafıza Kurd dur ketine jokwa. Ez pe ve ketime. Evana edin kan hafızaya Kurd temsil bakın. Nav Kurda da henin. Ve iştara bejim tu eğer her rastya Kurda meleğin Kurda henin. Şeyhi Kurda henin. Piri Kurda henin. Tamam. Heci henin. Jiyani u dirokeci qaside ve zanın. Disen bejin navda embejin lekolneri Kurda henin. Zanayı Kurda henin. Yani kesin entelektüel zana henin. Ev Çin'a navin ve gabi anlayış eka, mentalite eka siyaseta Kurda desteser kiriye. Ne bu civata Kurdan da tune, civata Kurdan da heye. Dirokrasi Kurda henin. Mesela ne havce embejin wan kesam illa bakın parlamenter. Ama dikarım wan rabı xabtir. Mesela na Dem Parti'de çend hav dirokrasi Kurda heye. Vak şevirmen. Çend hav zaman zanı Kurda heye vak şevirmen. Çend hav embejin siyasetmedar politik wissenschaftler yani kese zanay politika ne politikacı. Çend hav henin mesela. Embejin tiştek ve Amerika'yı çedik veya Britanya çedik, Çin'e çedik, İngilizce çedik. Mesela şevri bede, raporu bede. Kanı kune. Zana farkini binere hevale me zman bu qaşu bu namzet. Yani em hemmi kesi ku bu Kurdir alakadar dibin em berhemin vi likolin vi şu kadar referans digrin. Bu namzet mesela nişkava namzeti derxistin yeki din xistin şunavi yeki din kutubas ki belki ji ev keve çarşıva van gotinete ku alakavi bi Kurdiyeti nemaye. Ya mesela yani çend enstitü mesela çend enstitü bekirine. Tamam tane medyaya çend işten verdikken u ahaftin etkir. Zamanı Kurdi zamanı kursan da himbuna Kurdinine zamanı kursan nabe. Kurse ve tu dest pedi ki gereka civaki buin be zaman bir civaki buine çedi be. Tu her mesela Bajarı Kurdistan'ı edi Kurdistan'ı bune derketine. Kurdbun Bajarı ama Bajar liser hime Türk buine bu Bajarı Kurdan. Fizik, biyoloji Kurde ama haş Türkiye. Çünkü mantıklı Bajarı Kurda gori zaman, çant, kültüra Kurdan çene bu. Yani Kurd veya çevke. Ev mesela mimari Kurda, avaysazı Kurda, disa kent planlaması ya bigre şaradariye bigre hamuya. Kafeye kemer Kurda da mesela vakta kafeye çebu, diçi kafeye kemer bizim strana gudarı ki Türkü bara Türkan minakırtın. Habki dengbe kültüra med dengbeji ya bu. Ozani ya bu nizam şey bu. Avaya derbasi kafeye ambiya avaya ekin renk ekin çünkü edebek evi terbiye evi jeye. Usul evi jeye. O ev bir zamanı Kurdi ancak ifade edebe peş ne dikebe. İbadet Kurda bile Müslümanya Kurda bile Türki bu. Beri Kurd yani ki kala Müslümanya Kurda ke. Yani Alevitiya Kurda. Ayda bu çanda xo zamanı xo şey na Aleviti biye Türki mesela bir riyad cemaatan İslamiyet'e Kurdan evci Kurdan yani mantık Türkan Türkiye çık Pürtük vergarandına tem veyavdıkın ev İslamiyet'e siyasici ne aydı Kurda ne aydı Türkiye yani tişteki derbeyi tişteki anti-emperyalist anti-kolonyal ya eve ya Nijerya nizam embejin Mısır'ı vanaya yani yani emci gerek anti-kolonyal bin ev tiştekidin ama gori şert mercemenliği ne? Bu veya hafızaya kemer dirokice heye eğer lebiner ezviyat bejim vakta ezviyat bejim ez gore hafızaya kid bejim o ezviyat baştan ki emiz zanattır jirtir jihatitir henin iro ev siyasetmedar Kurd Bakur ev mantalite Kurd ya Bakur ne kara başur raş tekili dayne ne kara Rojava raş tekili dayne bi zamanı Türkiye çava yeki başur ra yeki Bakur Rojava ra tekili dayne te çamara danıştandine beki te çamara televizyonu van medya van nizam berhemi vana gudari beki u gori ve faydaje beki ne بريا ترجمان تبلي قنالين كردي دبن مخابن مثلا نتني زمان جي بهشمنديه خوجي هني هشمندي گرنگتره
Mesela hevaleki perset be gelo em Kurt xwe ke netew qebul dikin. Gelo em çiqas xwedî li nirxên xwe yê netewî derdikevin. Gelo çiqas ji bo qîmetên xwe ê netewî heta niha me meş û mîtingekî li dar xistiye. Yani vana hemî di nava millete pir pirs tê pirsîn. Yani qîmetên me yê netewî tiştek ku me dike me em çiqas xwedî lê derdikevin. Me ji bo kîjan qîmetê xwe heta niha dest bi meş û mîtingekî kiriye yan jî kampanyayekî berfireh daye dest pê kirin. Ya ji xwe problema me bingehîn ew e yani niha siyaseta aktûel ya rojane ew qasî rojeva me îşgal kiriye ku em nikarin meseleyê xwe eslî re rû bi rû bimînin. Lê binêre îro hemû Kurdistanê êdî çete henin, uyuşturucî henin, dizî henin, şêlandin henin û dewlet veya organize dike civata me nikare xwe biparêze. Eger civateke exlaqî biya, civatê xwe xwe ew ciwanê me, zarê me, mala xwe da em bêjin ew wek edetê Kurdan ê berê ha, edetê Kurda berê, bawek şidcayî, exlaqekî wan, civatkîbûneke wan, terbiyeyê toreyekî wê hebiye, hiç cesaret nedikirin, hiç rê nedane bana. Gurûreke Kurda hebû, tabiyeteke Kurda hebû, gorî wê gereka hiç dijmin ra danûstandinek nekirana. Ha, hin tişt henin, ewana hêdî heliyan. Mesele ew e. Ne muhafazakar ama hin tişt henin tu liberalize jî dikarî bikî, liberalize jî bikî, azadixwaz jî bikî ama hin prensîbên civakî hebûn, civakê de parêze. İlla ne bi çek û silahan xwe biparêzî. Exlaqê xwe jî, rabin rûniştina xwe jî, hitaba xwe jî, cureyê zanîna xwe jî, pêşkêşkirina xwe xarinê jî, danûstandinekê jî, ken û henekê kîva jî tu dikarî xwe biparêzî. Tu dikarî rengê xwe jiyanê da pêşkêş bikî. Berê min tenê meseleya Kurdî nepirsî. Helbesta wan bi giştî li hember tehdîtên dewleta Tirkî jî. Mesela mêrik derdikeve pir bi rehetî ji qîmetê Kurda re dibêje li Rojavayê Kurdistanê terorîzm heye. Qesede terorîst e tüm mana wî ji bo Kurda tune ye. Menfaata wî ji bo Kurda tune ye. Destkeftên li Rojavayê Kurdistanê terorîzme û ne bersivekî mirov digere. Mesela em weke insanê ku rojane van meselan ra muhetab dibin rûbirû dimînin em li agahiyekê digerin, röportajekê digerin ku wisa dilê meriv ve rehet bike. Ama em nabînin. Em hewl didin di nava gotinê wan de tiştekî derbixin li gorî xwe şîrovê bikin bibêjin ya işte heddînî vî nizam çi tune ye. Bersivek ku dilê civakê xweş bike tune ye. Pir zêde nerbûnekî light çêbiye, laytîzm çêbiye nava Kurdan de. Siyasetmedarê Kurdan de. Tiştekî dijî wextê ku min behsa helwestê kir Ehmed Belda. Mesela wextê ku serokê parlamentoya radibe Kurdî qedexe dike yek hevalekî me li Ewropayê ranabe nabêje ya weke helwest ez îro YouTube'a xwe temamî Kurdî çê dikim. Weke helwest ye û helwestekî netewî însanî. Yek rojnameyekî me ranabe nabêje ya weke helwest ez ê jî îro rojname xwe bi temamî Kurdî çê bikim, Tirkî çê nekim. Ya sî çil sal e hûn Tirkî çê dikin. Yek rojekî bêje em Kurdî çê dikin weke helwest. Mesela televizyonekî me ku 24 saatan bi Tirkî weşanê dike nabêje weke helwest ez îro sibê heta êvarê hemî bi Kurdî çêkim. Ew helwesta siyasî mirov nabîne. İnisiyatîv tune ye. Balkêşin yani. Bedran niha Indira Gandhi wexta berxwedana sivîlî kir meşek pêkanîn ji bo ciyê xwe ji bo ew ê Brîtanya gelekî stratejîk bû yani ji bo hemû Ewropayê bazdigana danî dibir. Wana ku xwe ya me em nadin û meş wê derê kirin û Brîtanî leşkera lê dixistin wana ber serê yani serî ji hil nedidan. Lê dixistin, kê dixistin terp ew diket, kê dixistin terp ew diket. Lê bêdeng bûn. Brîtanya lê nêr yani bi sed hezaran kes wê derê ye û mixabin yani êdî dev jê berdan yani. Niha mesela di meclisa Tirkiyeyê de wexta Kurdî qedexe kirin. Wê parlamentê bigot tam ser çava. Hûn mikrofonê digirin. Hemû biryar bidana bi kurmancî, bi zazakî, bi erebî,
به çerkezi kişan zamana da be bırakıyor. Yani endamı olan kişan zamana zanım derkata vakta derkata kürsi bu yüz mani bağ. Parlamentoya da bir yer badana bu yüz mani bağ. Yani. Meclis tamam ye izore bakrana ama ne karbon tiştek bakrana. Per ye bu gota derbar wanda fezleke vekrana fezleke u gişt bigirtana. Juxu fezleke vedikin. Usay juxu sac ana derbari Tuncer bakrana da dise fezleke atiye. Tu juxu bikişine gişi dikin ama yavan heye. Avana heydi yeko te digrin dibin. Toptan bir vakti toptan halvastak şey dibi. Peki penayne. Ne kan? Ya na devre berde. Ya aybe. Ana şaradariye me. Ya tu nav şaradariye dana. Kurt bakımın ya. Kurmancı zazaki bakımın ya. Ve bir yere bedin yani. Evci tüne. Yani vera kanun tüne na mesela kesek famna ke hin kesti bilin ya önceden zaman bile nahaze. Yani kültüralizm falan filan. Zaman gerek atı politize ne ki? Bibeci devleti kanuni ev kapandığına dere ve her rabe dibece devlet dil hakkını versin. Kürtçe ana dilde eğitim versin. Ya ebnabe bu vakti bir parça ki devlet be eznadım. Ecbette bede eznadım bazı cesaret ki. Dikabin nam xafika devleti. Ya tedmala kada Kurdi akfi devlet hatiye peşilte girdi. Bir yere bedi. Dem parti telbeji em zamanı xo bikartinin. Endamı me kijan zamanan dizanın Türk-Türki serçava. Endamı me Türk-Türki. Endamı me kurmanç. Endamı me zazaki. Endamı me Arabi. Herkes bira zamanı xo bikartinin. Herkes bira cimine xo bi zamanı xo bike. Bira veya bike. Herkes bira bi avaya ki rengi xo. Gori bavariya xo. Yani mesela keseki Müslüman mesela vaxtaki sivil İslam ha bu itaat sivil itaat kirin. Ya oya devlet hejant. Ve çima devam nakır. Binere Ahmet Belda. Binere yeki cumhuriyetçi nivisiye insanca yaşam dibece ben Kürt değilim. Alevi Türkmenim. Senin Kürtçe yayın yapmanla birlikte cara yekemez medyacı vakile Türkiş dağıfım yapmanla birlikte Kürtçe hazinemi geliştiriyorum. Emeğine sağlık dibece. Veya çiye me çi gotu bu bi weşanên bi vî şeklî me nîşan da ku em tenê agahî xeber nagirin ji temaşevan re ranagîne. Em çi dikin vê derê em pêşî li asîmîlasyonê digirin. Em Kurdî xweş dikin li ber ciwanên me, li ber zarokê me. Kurdî herî xweş em hewl didin biaxivin. Binêre xelk, Alevî, Türkmen ji me Kurdî fêr dibin em hewl didin milletê me jî bila fêr bibe. Yani fêr nebe. Ya hey bila biparêze ya. Mala te ava keko ez tenas nakim insanca yaşam ama mala te ava. Pirkê xweş bûm ku wisa fayda me çê dibêje insana. Ez spas dikim. Belê abi derdê me giran. Bedran meriv dikare bi saetan van meselan biaxive. Yani aktifiya rojana zêde em neketin nav meseleyê ji xwe ev hergav tê nirxandin ama derdê me bi rastî tişt meseleyê me kurun. Hevan ê min ez dixwazim di vê kanalê de çend hevalê min ê nêz hene. Mesela Ronî Ruha, Ahmet Pelda, Burhan Erdem û kes hin hevalê min ê din hene. Di demên pêş me de Faysal Dawlî jî ez dixwazim bernameyên dîrokê pêra çê bikim. Pir vekirî bêjim. Niyeta min ew e. Niha kanala Ahmet Pelda heye ya YouTube'ê em bişopînin kanalê hinekî mezin bikin ku em bikaribin weşanê hevbeş bi hevra çê bikin. Yani ez pir dixwazim ev kanala me mezin bibe. Ne tenê ez. Mesela îro mihîşt Ahmet Pelda ji xwe re li gor dilê xwe şîrovê bike, li gor dilê xwe biaxife. Bala welê be ez qet neketim navberê. Ez her roj diaxivim. Bes e. Hinek jî bila hevalên biaxivin. Eger imkan çêbe di demên pêş me de Ahmet Pelda jî bikaribe bernameyekî çêkî heftê carê qet nebe em hinekî zextê zorê lê bikin. Çûkî şîroveyê wî heqeten pêdiviya me pê heye. Bedran derbarê vê de ez bêjim kanalek min heye rast e ama wêyana ez ê kanaleka nû vê bikim. Belê ez ê bername yekemîn jî sibê ez ê pêşkêş bikim. Ha 15 deqa me besta min çi ye ez min hinek çarçoveyek jî ew kiriye çê kiriye. Divê em bêjin zêdetir mijarê min
mesele siyaseta rojana zêdetir hinekî meselê em diaxivin. Hêra dîrokî, civakî, derdê me, tenê meseleyê me Kurdana, ê jeostratejîk herêma me çi diqewime, kê çi Rexne. hinekî ere rexne, pêşniyarên tiştê min wiha hebin. Yek jî heftê carê bi te re em ê bernameyekê çêbikin, heftê nirxandin. Ha hin rewşê awarte çêdin belkî em hin bernameyên dîsa çêbikin. Lê destpêka xwe sibê ez ê bernameyekî çêbikim pêşkêş bikim li ser ewa xwe Twitter'a xwe ez ê parve bikim, Twitter, Facebook. Wê wextê tê jî parve bikî wî avayî dost û heval agahdar bibin. Ez ê peryoda wê jî ew bikim. Naverok wê çi be çawa be derbarê wê de ez agahiyan parve bikim. Wî avayî em jî hêdî destpêkekî bikin û bimeşînin. Hêvîdar zêdetir evê ji me motive bike. Dost û heval jî hinekî destekariyê bidin. Em ê bizanibin bi rastî feyda me çê dibe. Bi wê hestê em ê hebin û bimeşin. Ez dixwazim kanalên Kurdî zêde bin. Ji ber vê yekî ez jî zextê li hevalê xwe dikim. Hevalên xwe dikim ku ew jî ji xwe re kanalan ve bikim bila zêde be. Hêjmara me eger ji kanalên Tirkî zêdetir be em bi ser dikevin. Hevalna. Yani tiştekî ji me kêm nabe em li hev zêde dibin. û tiştekî dijî me li vê derê îspat kir teoriya şaş ya hemû hevalê me ku Tirkî çê dikin. Digotin eger em Kurdî çêkin kes li me temaşe nake, kes ji me fehm nake. Halbuki tamamî derê we ne rast e. Hevalê me pir xweş ji me fehm dikin. Mesela nivîsin herî zû em dixwînin jî Ehmed Belda hevalê me pir xweş fehm dikin. Eger tu rast baqifî, eger tu rast bixwînî însan ji te fehm dikin. Ha, wê demê kêmasiya xwe nexe stûyê xelkê. Eger tu nizanî pêşkêş bikî, eger tu nizanî bixwînî nexe stûyê xelkê nebêje xelk cahîl e xelk fehm nake. Kurdiya xelkê kêm e. Kurdiya xelkê zêde ye jî. Bes jî ji bo femkirinê. Vê derê hevalê me dibe mîvan temaşevanê min. Ecayîb asteyekî bilind e. Bedran her zamanek tenê gramerek ne, her zamanek riheke wê heye. Her zamanek çandek wê heye. Her zamanek şekl û şemalê wê gotinê wê henin. Tiştê ku ez Kurdî bibêjim, Tirkî nikarim bêjim. Türkî konteksteke dinêye, Kurdî konteksteke dinê. Her zaman her çand Almanî, İngilîzî gavak baxin konteksteke dinêye. Her tiştek rengê wê, mimîkê wê, tiştê wê gelek wê. Gavak ez Kurdî baxivin. Çi ez mesela rengê Kurdî dana min, welatê min reng daye min. Çiyayê wê ya, deyiştê wê ya, hevokê wê ya, stranê wê ya, êşê wê ya, bi wana ez diaxivim. Qara wê nekim jî ew tê ew mimîk têne. Wê wextê hafiza me goye ew vir vedigerin. Gava Tirkî be kesekî Tirka şekil daye. Ew derdikeve pêş, tu wê ya pêşkêş dike. Tirka ev qas şekil daye min, ez ev qasî dikarim pêşkêşî te bikim. Mehmet Şerif Süren, mamoste mala te ava, te jî biryara xwe daye. Dibêje min soz daye ji nehopê ve ez ê bi Kurdî binivîsînim li gorî zanebûna xwe elbet. Ew nayê manê ku ez bi zimanekî din nenivîsînim. Mînak bi Almanî, bi Tirkî pêwîst e ez ê binivîsînim. Her hevî. Hêvî dikim tu bibî numune ji bo gelek kesan. Ez dibêjim mesaheta xwe tijî kir Ehmed Pelda mala te ava te dî çi qas xweş bû. Yani niyeta me ew bû em çil deqe çêkin. Ji nişkava me saet û 16 deqî xwe tijî kiriye û pir ji şîroveyekî têr û tijî bû. Ez dibêjim qey siyasetmedarê me yê Bakurê yên li Ewropayê lê her derê eger li me temaşe dikin dikarin ji şîroveyên Ehmed Pelda ji rexneyên Ehmed Pelda fayde bibînin. Mala te ava Ehmed Pelda. Tiştek dibêjî wekî din. Serçava malê ava ez jî kêf xweş bûm. Hevan ez xatir ji we jî dixwazim hûn her hebin min îro cih da şîrovê we jî hemiyanî ser ekranê min nîşan jî da di demên pêş me de eger me tiştekî ji bîr nekiribe ji xwe sibê serê sibê dîsa ji bername çê dikim tu dê qez çim xerîbiyê naçim dîsa li bê derê me bu ara me xatirê we silav rêz